Yadê Hediya çi kar kiriye di jiyana xwe de? Xwedê jiyana xwe de bi rastî jî em ê destpêkê ser jiyana xwe nî em tên destpêka em hatin vê dekê me me li miftî ava kir. Berê digon gundikê miftî. Ê bi rastî ana em bînin nema dibên gundikê miftî em bînin bûyî bûyî miftî bûyî bajar. Ji berê çilo bû ev dekê giş bexçe bûn, giş pambo bûn, bîstan bû. Em bi rastî wextê em hatin destpêka me li vê dekê erd kirî gişa digot e hûn ê çilo herin gundikê miftî. Ê rastî wextê em jî hatin me hewş kirî me jî ji xwe re bexçe danî. Me ji xwe re her tişt me me dar danîn, me bexçe danîn, me nî teqrîben me me mûneta xwe giştik ji hewşa xwe digirt. Ji ber ku erdê zîraî bû, erdê vê dekê bi rastî bexçê wî gelkî çîk bû. Hawîdora me giş pambo bûn, giş bexçe bûn. Destpêka me hat vê de miftî ava kir. Bi rastî em îca em Em wextê em hatin miftî em em gelek merivê merivê me em gişt di vê harê de em meriv bûn xerîb bûn ji heme ji heme hew mikewna bira nana mikewnê ered name tune bû bes ji destpêka miftî de gi miftî ava bûyî berî em bên vê dekê berî miftî heyî li milê wiyarîkê yî bes ê vê dekê ev avaya şixulê 40 salî ev ev cê em tê de lê hatî avakirin. Ji ber çi em cîrantiya me jî me yanî bi rastî jî me me bêyî hevdû tiştek nedixwar. Ê berê rehma Xwedê li miriya bi li wan bi gelek ji wan çûne rehmetê jî ana hîn û hîn jî em qala wan dikin em dê cîrantiya me nî berê bi rastî jî jiyanek pir baş bû me bêyî hevdû gulpeka ve nedixwar.